نویسکارێکی کوردê Kurdistana Sûriyê dibêje ku pêşketina doza gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê bi berjewendiyên welatên zilhêz vegirê daye. Heta weke îro jî ti asoyên ronak ji bo doza Kurdî hatiye xuyakirin. Dilêdwaneke taybet ji bo arkê nivîskarê Kurdê Kurdistana Sûriyê Dildar Bedirxan ragihande ku doza gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê ketiye hevkêşeke aloz de. Ew jî hevkêşa berjewendiya welatên zilhêz û pîlanên welatên dagirkerên Kurdistanê de. Ji ber vê çendê heta weke niha doza gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê nêzik bûye ji qunaxa piştgûxistinê. Herûha Dildar Bedirxan dazanîn ji ber ku PYD di 7 salên borî de pîlan û ecendeyên welatên dagirkerên Kurdistanê cîbicî dike, doza Kurdî li Kurdistana Sûriyê ketiye ser lêwareke metirsîdar de. û eger rêgirî li kiryarên PYDyên hovane neyê kirin, doza gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê wê were jinavirin û jibîr kirin. Lewma pêwîst e Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji vê metirsiyê agedar be. Nivîskarê Kurdê Kurdistana Sûriyê got jî ku Amerîka di helwêsta xwe de li hember Kurdan nezelaliyê peyrav dike. Ji ber Amerîka peywendiyên xwe yên dîrokî li gel Tirkiyeyê têk nade ji bo doza Kurdî ya ku xudanên wê neyekrêzin. Dê berdewamiya lêdwana xwe de ji bo arkê Bedirxan got ku Amerîka bi tu awayekî bi heykeliya PYD razî nabe û piştî bidawî hatina erkê PYD di bicîkirina ecendeyan de Amerîka wê PYD jinav bibe weke çawa Tanzîm el-Qaîde û Usama bin Laden jinav bir piştî bidawî hatina erkê wan. Nivîskarê Kurd dazanîn ku eger Amerîka ezmûna Iraqê li Sûriyê bisepîne wê demê Kurd wê bibe endamekî giring û bibandor di heykeliya Sûriya nû de û wê destkeftinan jî bi dest bixe.